أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين إلى يوم الدين. حمد رب عالم ربين، صلاة والسلام لسر پیغمبر رحمتي حضرت محمد مصطفى بن، وصلاة والسلام لسر آلوي وأصحابي تفكا بن حتى روجا قيامتي. قالي مسلمانا دوی صحبتا خدا أمي بحثا صحابية كي كيرام بكن، صحابية كي بقدر وبقيمت بكن، كاتب وحي بكن. يكو كاتب وحيا قرآن بو. أمي بحثا زيد كوري ثابت بكن. دسالا ددوي هجرت دا باجار پیغمبر عليه الصلاة والسلام مدينة منور آداگرتي بو ج صحابية. صحابي د باجار دا دچونو دهاتن حاضرية حربا بدري دكرن. پیغمبر عليه الصلاة والسلام صف مجاهده راست کربون دوزن دابوا جبونا جهاد حاضر کربون. پیغمبر کریم حضرت محمد مصطفى جارا داوی جی لأصحابی خود میزان المجاهده میزان کا چکه مایی هیا. وان مجاهده حرکت دکرن دبن بیرقا پیغمبر علیه الصلاة والسلام دا جبونا جهادا دریا خدا دا و جبونا گو کلمه خدا خبردانا خدا لسر روی عرده ثابت بمینی قائم بمینی. هی ولو هی مجاهد نچونا بری نکتنا بري خدا بال صفاوا كوركي بچوچك گوهي سالي وي 13 خلاص نكربون. اما وقت مهول في كوركي دميزاند عاقل وزكاوتي جي بليبو وعاقل وزكاوتي جي دفوراند. ددست ويدا شورك هبو قاسي قاماوي بو یان جی بچکی جقاماوی او شور درشتر بو. نزی پیغمبر علیه الصلاة والسلام بو وها گوت گو اسفدای تبم یا رسول خدا ازنام بدا گو بترا از ورم جهاد بکم دقارش نیار خدا دا دبن بیرقه تدا. پیغمبر علیه الصلاة والسلام بمیزاندنا کیف خوشی و عجیمای لی میزاند و دست خوا لسر ملیوی دا بشفقت بمرحمت و بحجیکرین و بخوشکایی بشکلکی خوشک افکرک جصفا مجاهده بریوی دا مالی ازناویه جهادی ندا. گورک چو مالی اما جارک دی وگرها. وقتی گو وگرها شور خوا بعرده و تخرقان لپای خوا چونکو ای غمگین بو ای محزون بو قحری بو جبوکو محروم بو جشرفا گو صحبت به پیغمبر علیه الصلاة والسلام ربکی حوالتی پیغمبر علیه السلام ربکی د حربا پیشیده. د پای ویرا دیاوی جهاد ناوی دیاوی نوارا کچا مالک بو. محزون بو ناوی ازن تیاوی نکمی یا کوریوی بو. چونکو دیاوی دخواست گو چعوی وی
ڕۆحنایی ببێ بدیتنا گورێ وێ گۆ دمەشێ bi sahabiya ra bi zilama ra mucahid dibin beyreqa Pêxemberê Xuda da. Dixwest got çavê wê rohnayî bibe dişûna got bavê wî dîtibane got ew divan sefa de ya cîhadê dike dibin beyreqa Pêxember aleyhisselam da ama bav ji bo got tunebû dixwest got kurê wî dişûna bavê xwe da ew bi mucahida ra here cîhadî. Lêbelê ev kurkê Ensarî wextê got dît got va îzna wî nehate daîn ji bona got herê herbê ama xwest got xwe nêzî Pêxember aleyhissalatu vesselam bike bi şiklekî dî. Bi şiklê got bi aqilê xwe nêzî Pêxember aleyhisselam bike ev fikrê xwe ji diya xwe re got ez zihnê me heye, zekaweta me heye, zanebûna me heye, ez dixwazim got ez nêzî Pêxember aleyhisselam bibim. Wextê got ev xeberdan ji diya xwe re got keyfa diya wî hat, diya wî jî keyfxweş bû û çû ev gotina wî ji hinek eqrebayê xwe re got, zilamê eqrebayê xwe re got. Wextê got ev fikra kurik dê çû ji eqrebayê xwe re got, eqrebayê wî çûne cem Pêxember aleyhissalatu vesselam, Hezretî Zeyd jî bi xwe re birin û çûne cem Pêxember aleyhisselam û wiha gotin: Ya Nebiyê Xuda, ev kurkê me Zeydê kurê Sabit hevdeh sûreta ji Qur'ana Kerîm ez berzanî û xweşik wa dixwênê bê çawa Cebraîl ji te re nazil kiriya Qur'an wî jî bi wî şiklî ezber kiriya û wilo dixwênî. û digel vê qasê jî kurikî aqiliya xweşik zanê yaskê û xweşik zanê bixwênî. Dixwaze bi vî şiklî got xwe nêzî te bike û bi te re bê. Eger tu bixwazê ka Qur'anê lê bihsêne. Pêxember aleyhissalatu vesselam ji Zeydê kurê Sabit hinek ayetê got Hezretî Zeyd ji ber kirbûn Pêxember lê hisand. Pêxember aleyhisselam meyzan ku va xweşik Qur'anê dixwênê û fesîh dixwênê bêkê mayî dixwênî. Bê çawa Qur'an ji Pêxember aleyhisselam re hatibû aynî wilo Zeydê kurê Sabit dixwend. Pêxember aleyhisselam keyfa wî hat wextê ku dît got va ev kurik ji wesfê ku jê dane daha bêhtir îzane ye. û Pêxember aleyhisselam keyfa wî bêhtir hat wextê got dît got va zanê ya jî bike. Pêxember aleyhisselam berê xwe da kurik û wiha jê re got: Got xwe bielmêne yaziya Yehudiya, yanî xwe bielmêne İbranî. Hezretî Zeyd got belê ya Resulallah, ez ê xwe elmênim. û berê xwe da ser elmandina İbranî di zamanekî nêz da, di wextekî nêz da elimî İbranî. Ji bona Pêxember aleyhissalatu vesselam wextê got Pêxember xwestibane yazîkê ji Yehudiya re bişêne, mektûbekê ji wa re bişêne, dibakire Hezretî Zeyd û Zeyd jê re yas dikir û wextê ku mektûb ji Pêxember aleyhisselam re dihatin jî ji Pêxember aleyhisselam re dixwend. Payra Hezretî Zeyd xwe eliman da zimanê Suryanî jî bi emrê Pêxember aleyhissalatu vesselam çawa ku xwe eliman dibû İbranî. Hezretî Zeyd
بو ترجمانی پیغمبر علیه الصلاة والسلام. وقتی کو پیغمبر علیه الصلاة والسلام امینتیاوی دید، گوونبووناوی دید و فهمێوی زەکاوەتاوی یەقینیا پێخەمبەر لێ هات، حەزرەتی زەید کرە کاتبێ وەحیا خودا. یعنی وەختێک و قورئان نازل دبوو، پێخەمبەر عەلەیهی سەلام دبا کرە حەزرەتی زەید دگۆ وەرە یاز بکە. حەزرەتی زەید قورئان بێ چاواش پێخەمبەر عەلەیهی سەلام رە دەهات، هەمەن ئەو قورئان حس دکرد و ئەو قورئان ji ber dikir û ew qur'ana ew ayetê got hatin ji bo çi hatibûn, Hezretî Zeyd zanîbû sebebê nuzûla we. Bi wê yekê ilmê Hezretî Zeyd jî gelekî zêde bû. Di Qur'anê de bû muxessis, gelek cara hukm di Qur'anê de jê dihatine pirsîn. Piştî wefata Pêxember aleyhî salatu vesselam, wextê ku ji Qur'anê çi ştek sehabiya re lazim bana, diçûn ji Hezretî Zeyd dipirsîn. Wextê ku di wexta Hezretî Ebûbekir de, wextê ku Qur'an cem' kirin, yani bê ayetê Qur'anê bi kûjan sehabî re hebana, Hezretî Zeyd başqan bû, însanekî got dişahid anî bana û ayetê Qur'anê anî bana, Hezretî Zeyd li we ayeta dimeyzand û li we jî dihesand di huzûra dişahida de, bi wê yekê Qur'an cem' kirin. Di wexta zamanê Hezretî Osman de, wextê ku mushafeke tenê çêkirin, dîsî Zeydê Kurê Sabit başqanê komîsyonê bû. Maka ji vê şerefê daha mestir şerefek heye. Di wexta got Pêxember aleyhî salatu vesselam wefat kirî, di roja Seqîfê, yani bexçê got bê bexçê Seqîfê, wextê got misilman ketine ixtilafê de, got ka bila kî bibe xelîfa, ensariya got heqê me ye, muhacira got heqê me ye, Zeydê Kurê Sabit wiha got. Got gelî ensariya xelîfetî heqê muhacira ye, çunku Pêxember aleyhî selam ji Mekihê ji we bû. Em ehlê Medînê, em ensarîne, me alîkariya Pêxember aleyhî salatu vesselam kiriye, heqê me ye got em alîkariya xelîfê Pêxember aleyhî selam jî bikin û pêşî destê xwe dirêjî bal Hezretê Ebûbekir vekir, pê re bey'et kir û ji ensariya re got Hezretê Ebûbekir xelîfê me ye, xelîfê Pêxember aleyhî selam e. Di gelek tişta de xelîfê Pêxember aleyhî selam Emîrulmûminîna muracaetî bi bal ilmê Zeydê Kurê Sabit kirin, taleba fetwa jê dikirin di muşkîlata de. Di behsa werasetê de, xaseten di nava sehabiya de yekî weke wî zana tune bûye. Çunku Hezretî Ebûbekir wiha got, Hezretî Umer wiha gotibû. Got gelî insana, insanekî got bixwaze ji Qur'anê pirsekê bike, bila herê cem Zeydê Kurê Sabit. İnsanekî got ji fiqhê pirsê bike, bila herê cem Muazê Kurê Cebel. İnsanekî got pirsa mal bike, taleba mal bike, bila werê cem min
چونکو خدا عز وجل از گراندمە والی لەسەر مال و ئەز مال بەلا دکم. ئەهلی علمێ ji سەحابیە قەدر و قیمەتê حەزرەتی زەید gelekî zanîbûn. Çunku zanîbûn bê حەزرەتی زەید çiqa zatekî alima. Kurapê Pêxember aleyhisselam Abdullahê kurê Abbas dît gova Zeydê kurê Sabit yê çê li heywana xwe swar bê, Hezretê Abdullahê kurê Abbas diçû bi hevsarê heywana wî digirt, alîkariya wî dikir ji bona ku li heywana xwe swar bibê. Hezretî Zeyd wiha jê re digot. Digo dev jê berda ya kurapê Pêxember aleyhisselam yanî serê heywanê hevsarê heywanê ji min re negira, ti kurapê Pêxember aleyhisselamî, ti ji ehlê beyta Pêxember aleyhisselamî. Hezretê Abbas wiha digot. Digo em wiha hatine emirkirin ku em vê hurmetê ji alimê xwe re bigirin. Wextê ku wilo got, Hezretî Zeyd ji Abdullahê kurê Abbas re got, got ka destê xwe bide min. Hezretî Abdullahê kurê Abbas destê xwe dirêjî bal vekir, dibê Hezretî Zeyd destê wî maç kir. Got em jî wiha hatine emirkirin got em destê ehlê mala Pêxember aleyhisselam maç bikin. Wextê ku Zeydê kurê Sabit wefat kir, Musulman li ser mirina wî girîn, ji bona ku ilmê wî zehf bû, ewqa ilm pê re çû xilas bû. Hezretî Ebu Hureyra wiha gotiya di derheqê wefata Hezretî Zeyd de. Got îro behra ilmê vê ummetê wefat kir. Ama em hîvî dikin got Xuda Azze ve Cella di şûna wî de Abdullahê kurê Abbas bigerêne xelîfa. Yani got dewsa Abdullahê kurê Abbas dewsa wî bigirê di ilmê de. Şairê Pêxember aleyhissalatu vesselam Hesanê kurê Sabit şeir li ser wî û li ser nefsa xwe jî gotibû, wiha gotibû. فمن للقوافي بعد حسان وابنه ومن للمعاني بعد زيد بن ثابت. Got piştî Hesan û kurê wî kî şara bêje? Piştî Zeydê kurê Sabit yanî kî bê معدنا ilmê, معدنا zanebûnê. Yani Wilqasî Hezretî Zeyd sahabiyekî alim bû, sahabiyekî zane bû. Xuda Azze ve Cella rehma xwe û kerema xwe bi Zeydê kurê Sabit re bike û ji temamê sahabiya Xuda Azze ve Cella razî bibe û Xuda Azze ve Cella dünya me jî xweş bike û axîreta me jî xweş bike û Xuda Azze ve Celle dünyayê de jî qencî bide me û di axîretê de jî qencî bide me û me ji ezabê êgir muhafaza bike. Xeberdana me dawî hamd ji Rebbê alemê re bin.